Baş guhdarên hêja bînerên ezîz bernama gundê me îro em li gundê Seyranê ne. Gundê Seyranê em ê ji wir bidin nasîn rojhilatî bajarê Dirbêsiyê nêzî 8 kîlometr li ser ya Amûdê dikeve. Başûrî gundê wan gundê Ebûgalê yî, rojhilatî gundê wan gundê Tilkermê yî, bakurî gund gundê Ebûciradê yî, rojavayî gundê Seyranê gundê Bebe Mehmûdê yî. Ji xwe niha em li gundê Seyranê nên sekinî nî. Şok ciyê Seyranê cîkî bilind bi rastî gundê wê. Ka em bipirsin gelo navê Seyran ji çir hatî, ji ku hatî ji vî gundê re. Belê ji xwe niha li cem min hemwelatiyekî gundê Seyranê heye ka em wî nas bikin. Merhaba. Serçavê me ehlen û sehlen bi te û bi kadirê te û kamîra te. Ez Mehmûdê Şêxelek im ji gundê Seyranê. Çawa sihet çawa ye Mehmûd? Elhemdulillah ji te razî baş diqede. Mehmûd niha em bêjin gundê Seyranê bav û kalê we ji xwe zû di li vir ava kirine. Belê. Niha em bêjin Seyran ji alî çend malbatat hatiye avakirin? Sê malbat in li Seyranê. Ji sê eşîran e, Şêxan, Simêla, Morîka. Her sê jî kîkî ne. Kîkî ne. Erê. E ne milî ne. Kîkî ne. Gund kîkî ye. Belê hûn ana hûn kijan beş in? Ê Şêxan in? Ê Şêxan. Hûn ê Şêxan in. Belê em bijin dîroka Seyranê li gorî we ji bav û kalê xwe nas kirî. Kengî hatiye avakirin? Kengî hatine vir? Kijan salê yê? Navê Seyranê kevn e gelekî kevn e. Navê Seyranê Seyranê emîrek romanî bû. Seyranê. Seyranê Ebûciradê ev gundana hîn romanî ne yanî asarê romanî tê hene. Belê. Ev yek. A du da wextê gihatine vê de sala 1912 me du mala kiriyê Mala Şêxî, Mala Şêx Xelef û ma ê Simêlî jî Mala Şêxê Esad. Belê. Piştî wê ê Morîkî jî hatine piştî wan çend sala wan jî li vê de kir. Belê. Erê. Nêviyê din ê kê bû ez nizanim. Muhim mala Stenbolî di vir de bûn. Ya me berî Fransa dihatibûn vê derê. Belê. Mesaheta gund 3000 û tiştek e. Sê heftê de ne û 1000 dolim êkî badînî bû. Nevayan hestîla bûy destê xemir de yê. Yani erdê sêranê ketî destê xemir. Çi qas jê te got çûyê? 1025 dolim. 1025 dolim. Ev estîla bûye. Estîla bûye ê malek dinê bû ji xeynî van her sê malan. Ji xeynî van her sê malan. Ev tiştê em zanin ev in. Niha em bêjin li gorî te berê sêran çiqa mal însan lê dijîn? Çiqa xanî mal hebûn? Bavê min muxtarê gund bû ji 32 dad û vir de. Nifûs li cem wî li malê bû. Nifûsê Seyranê 250 aîle bûn. 250 aîle. Giş vê de rabûn, çûn Tilbênder, çûn Hesikê, çûn Qasimiyê paş Tiltemir, çûn Ewêşa paş Tiltemir, çûn Hesekê, çûn Serêkanî yanî bela bûn. Bela bûn. Ê gahra mane 15 mal mane. 15 mal li Seyranê mane. Niha em bijin bêtir jiyana we debara we ser çi ye xelkê Seyranê? Wala zîraet. Zîraet û pez jî ênka pez jî heye. Belê. Ew ziraeta we jî bejî avî em bêjin. Bejî ye. Û avî çênekir. Avî me çênekiriye. Gund wilo mûşa ye mesahetê wê. Yani berî 25 sala xwestin ku biqesimînin li hevdû nekirin û wilo ma. Deya me nîzam dijî û piştî wê jî deya me îdarê dijî nekan hevdû wilo hiştin. Xwestin yani bo hedîne her yek meselen heqwas mesaheta wî têxin alîkî li hevdû nekirin wilo ma. Niha em bêjin têkîlî çawa ne, têkîliyê civakî li Seyranê çawa hene? Walla her sê aîle û her 15 mal jî li hevdû dikin û ji hevdû hez dikin û mihebet û tişkî meşakil di orta wan tune ne. Ji dervî wê ew têkîliyê ê civakê çûn û hatin hînê hene? Elaqetê îctîmaî xurt in yanî derî eşair in giş elaqetê wan hîn ê wekî berê yê dimeşê û îstimrarî ye. Belê. Bêtir niha em bêjin siwala hûn jî xwedî dikin, heywana jî li gund xwedî dikin. Na êm ez xwedî nakim. Yanî gund bi giştî ez dibêjim. Wala pez xwedî dikin û şolê pez baş û esarî û rind in û baran jî va hat. Belê. Ji xwe baran ev demek kêm nehatibû. Nehatibû. Zuhayî bû ev mehek teqrîben. Yanî sawo bêjî eşkayî çêbûbû. Erê tade çêbû hebkî. Niha ev eşkayî wê tadê li zeraetê bike li çandinê? Na. Xwedê Teala rehma xwe tîne. Gişî dişemilîne li heywan û nebat û însan tev de. Belê. Yanî ayetek heye dibe rehmetehu wisi'et kulle şey. Baran baş bû zal giş wa derketin û wê veger wek berê. Yanî buhar. Belê. Belê em kêfxweş me îro hatin gundê we. Ehlen û sehlen bi te û hevalê te û kamîra te. Spas. Ser çava ehlen û sehlen. Saet xweş be. Merhaba. Ehla û sehla ser çavaya. Navê te bixêr? Navê min Şelwayî. Dayikê çawê tirhetê? Baş elhamdülillah. Siheta te çawayî? Wallah elhamdülillah. Baş. Ya dê te çavê xwe çavê te te emelî kiriye. Li ser me tiya xêrê bi inşallah. Xwedê ji te razî be. Derbas bûyî be inşallah. Ya dê li li gundê Seyranê we çi kir, çi tê bala te, çi nayê bala te? Gundê me Seyranê me em tev nedigeriyan. Bi pez hebû, bêrî hebû, hevîr hebû, nan lê dixistin. Me we karê an hebû. Alem xesala dişon, me çek dişit heya êvarî law. Ya dê ji xwe teqala çeka û şiştinê kir. Ew berê dayika şûnik hebû. Şûnik hebû erê ha ha. Ez ji mir qala wî şûnkî bik ew şûnik we ji bo çi bi kar danî? Ji bo gemar derketin ji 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 çeka. Me dikuta. Ya dê wî çeqê bi ava cemidî di şiştî ev ava germ. Na wele ava germ bû law. Ava germ bû. Ma tu neçûn ser çemê ser çema me ava cemidî. Li mal bû av kelandî bû me dişişt. Ya wî şûnkî we çek Me dikuta. Erê wele. Ya dê ava bîra we ça bû gundê we avayê kûr bû. Xweş bû na wele kûr bû. Kûr bû. Çend mitir hebû teqrîben? 40 mitro hebû. Maşallah çend mitir kûr bena bîrê bû. Erê wele. We ev bi dewra derdixist. Erê bi xwedê. Îca we heywanê xwe tiştê. Çerik bû. Çerik. Me pez av dida, me çi karê me heba, me ode tije av dikir, me ji dervê hundir, me havînî me kiş av reşandî dikir. Karê wilo hebû. Ya dê we xanî maniyê xwe jî kerpî jî ji ser wê bîrê dibirî. Ser wê çerikê. Erê wele. Na, vara na, vara li gund hatin birîn ev xanî. Bes wê çaxê me bi ereba dikişand vê derê. Îca ava wê me me pê pê herî dikir, me pê lê dikir. Ava bi dewla. Zehmet bû. Ê ma çawa ne zehmet bû. Ma wek karê anha bû. Ya dê te koçerî jî ji xwe te koçerî jî gelek kir. Erê welleh. Te tevn çêkirin tevn. Haw te konê hanê rê dayê. Ma ew kone min konek çêkir yê distûnî. Belê. Û zarokên bê raxist û nevirdin ew li ber rûyê riziya û li ber baranê riziya û çû. Ev. Tevn teşî ev wê çaxê me me merş çêdikirin. Belê. Erê welleh. Ya dê ev kon bêtir jî hûn çi çê dikin? Mû. Miyê bizina bû. E. Erê welleh. Îca we. Me dirist. We dirist. Me şeh dikir ew şehê mû hebû. Belê. Me şeh dikir û carê me dirist. Me ba dida me tev li hundir hundirê çê dikir. Erê welleh. We ew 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 berra we dikirin kon. Ew tejana. Tejana. He. Ya dê wekî din we çi çê dikir ji xeynî kon mesela we bi tevnê çi çê dikirin ji xeynî kon? Merş bû wey. Merş bû. Merşê bin ciya bû. Ferd jî berê hebûn. Ferd jî hebû çewal bûn dewê tûrê bêriyê bûn giş bû me çê dikir. We giş bi tevna çê dikir. Erê welleh. Giş bi desta. Zehmet bû? Ê welleh çane zehmet bû. Zehmet bû jî xweş bû. Ya dê li gorî te ew dem xweş bû niha xweş bû? Welleh wexta ki mere rehet bê wê çaxê xweş bû law. Yan ha me Edirlî bûnê em destaxê nexweş. Nexweş e. Heya me şê jî nexweş. Rast e. Erê welle. Yani teva niha rehetiya ana çêbûyî jî Rehetiya lê temayê temayê neweka Em berê. çûn çayê Evdilezîzê. Çayê Evdilezîzê. Erê wella em çûn hindera dêrê. Ya dê çaxê tu dibêjî ew dema hûn bi seyarat çûn. Seyara bû ma kî karî peyatî biçe. Pez pez ew jî bi seyarat. Pez jî pez jî. Pez jî bi seyarat. Pez jî bi seyara diçû. Yani peya neçûn. Peya wexta ji wê dihat du ro sê rûya li te dî wê çayê xweş bû. Belê. Havîn bû germ bû dihat malê. Pez bi meşê dihat. Eh dihat. Ji xwe şiva bar bû. Sê rûya digihan malê. Belê. Em çûn Dêrikê. Dêrika endî warê. Erê em çûn Dêrikê. Em çûn ser avê eyn. Ser çemê Diclê. Erê wallah. Hûn ji vir çûn koçeriyê wir. Erê bi Quran. Em çûn ziqatê. Belê. Ê buhar li vir çênedibû hûn diçûn? Ê buhar li vir de çênedibû kêm bû. Em diçûn wê cawê derê. Hûn diçûn wê derê. Erê wallah. Beriya we li wir bû. Erê bi xwedê. Ezab bû. Wallah xweş bû jî û ezab jî. Rast e. Ji xwe dibê jiyan te'l û şêrîn xweş e. Yani zehmetî wê jî heye û xweşbûna wê jî heye. Wallah xweş bû jî û maşallah me rûn dida wela rûnê hur kê bixwe. Ê baş ya dê saeta te xweş be. A te jî xweş ya. Xwe Teala te şifa bike inşallah. Xwedê ji te razî Xwedê sihetê bi te de. Belê ji xwe niha em li nava gund sekinîne hemwelatiyekî gund jî li virê ka em ê ji wî jî bipirsin gelo seyran kengî hatiye avakirin ew çi qasî dinas dike ji pêşiyê xwe laniyê em destpêkê wî nas bikin merheba. Ehlen wesehlen serçavê. Navê te bi xêr? Selmanê Hecî Ehmed. Selman tu çawa yî baş? Sax bi Xwedê ji te razî be elhemdulillah sax baş. Selman niha em bêjin gundê Seyran. Ji xwe pêşiyê we ava kirine. Li gorî we tiştê we ji bav û kalê xwe hilaniyê ji ixtiyara Seyran kengî hatî avakirin, pêşiyê û kengî hatine vir, çend sal qediyayê? Xwedê ji kev de yî hema ji eyamê kalkê min de yî û Seyran berê ava kirîbû. Belê. He. Îcar kînkayê hatiye avakirin nizanim. Ew wextê navê kirin Seyran jî digot Rehîn ez Seyran evana ji xwe digeriyan di eyamê berê de digot navê Seyran ya kirin Seyran wê çaxê. Belê. He. Îcar nav ji wir hatiye îcar nizanim kê lê kirî ez nizanim. Tu hûn nizanin kê lê kirî. Belê. Ji xwe ciyê Seyran cîkî wa bilind e. Li ser girê jî ye. Belê. Tulm yani tulmê wê heye. Niha em bêjin pêşiyê û avakirinê topraxa wê çiqas heye a Seyranê bi giştî erdê wê? 1700 dolim 1500 kîloyî. 1700 1500. Çend niha na em bêjin çiqwa gundiyana halê hazir lê bûn berê çiqwa lê bûn li gorî pêşiyê we gotin? Berê Seyran kevn e nizanim. Çiqwa sey e nizanim. Kaxetek cim heye dor 280 navî hene. 280 nav. Ser nifûsa Seyranê nivana. Belê. Îca ji kînga dey ez nizanim tarîxa wê. Yani tu dibêjî Seyran berê pir mezin bû, pir ava bû. Niha her çûyê biçûk bûye. Her biçûk biçûk bûye û wê çaxê alim xwe li hevdû digirtin wê çaxê. Ji kev daha xwe li hev digirtin yani newêrî bûn gelkî dûrî hevdû biçane xwe li hevdû digirtin. Ji ber ku dizî hebû, talanî hebû, talanî hebû. Zemanê berê de rast e. Niha bêjin Selman we çi kar kir we de we bîr bir we destê we dar girt li gundê Seyranê. Xwe we te çi kar dikir we çi nedikir li vê de? Pezê me hebû berê pez hebû em çûn beriyê konê me erebî heye an heya niha jî heye konê erebî. Belê. Em çûn beriyê pezê me hebû înşeta me dibû. Aha hînê pez cem we mayiye we qeleandiye. Cimbrê min hinek heye 400 hebakî heye cimbrê min. Hînê pez heye. Ji xeynî pez hûn çi karî dikin meselen zerata we li vê de bejî ye avî ye? Bejî. Avî cimbe tune ye. Avî tune ye. Yanî bi carê avî li wela li gundê we çênebû? Na çênebû. Gund muşa bû û bi xwedê me hevdû nekirin bîra bi kol û wilo ma. We bîr nekolan? Na. Û erdê we ma bejî? He. Erdê me ma bejî. Te got niha em bêjin bejiyê en debara we pê dibe bi zerata bejî? Na. Em hekî karkî ji xwe karek me dîtiyê ji xwe kar dikin. Em li bajêr dikin. Bajêr. Dirbêsiyê e. Belê. Niha hûn dibêjin malbata we, eşîra we çi eşîr jêr dibêjin? Eşîra Morîka. Eşîra Morîka. Hûn niha hûn çend eşîr di gund de hene? Em sê eşîr. Çi û çi hene mesela? Şêxan in. Û di malê Simêlan e û em Morîkan bi jor. Morîkan e. Yanî pêşî ê we ê gund ava kirine Morîkan e em bêjin. Na. Kevin e. Em nizanim. Na em mesela ev dîroka kalikê we bavê we hatiye. Kalikê me bavê me hatiye rehmetiyê Şêxê Es'etê de bû, rehmetiyê Şêx Xelef tê de bû. Evana ji Şêxîn yek. Ew jî tê de bûn. Ew jî tê de bûn. Eywa. Û em jî li vir bûn. Hûn jî hatine vir. Ê baş e saet xweş Selman. Ser çavê me. Çavê te neêşê. Saeta we xweş. Heta xweştir. Ji bo radya Dirbêsiyê spas. Spas ji bo te jî. Merhaba. Ser çavê min. Navê te bixêr? İbrahim. Apê İbrahim tu çawa yî? Sax be wallah ne ez nerhet. Te te hebkî nerhet. Erê hebkî nerhet. Xwe Teala te şifa bike inşallah. Erê te razî be. Apê İbrahim em bijin gundê hûn kengî hatin gund tê bala te. Wallah wextê em hatin. Seyran û kengî ava kiriye. Seyran zû dey wallah. Bavê we pêşiyê we. Bavê me hatê ji Saadiyê. Saadiyê. Pêşiyê me Saadiyê ne. Belê. Û hat li vê derê Şêx Xelef kalkê min qîza xwe daye û cûmî ma. Belê. Û bi Xwedê li vir eyîşî û giş çûn ew çûn giş gelek çûn. Ê bi Xwedê em ketin şîna wan îxtiyar. Belê. Tu bi xwe li tu li Seyranê çêbû? Erê ez Seyranê çêbûm. Em giş li Seyranê çêbûn. Piştî we we çi kir, çi tê bala we? Xwedê tiştê te bala me kalkê min ew keçilaniya di vir de bûn. Orta werê nexweş bû biro pê dîca bavê min hat cûm wî û du sê apê me jî hebûn ew jî dihat. Ê Sadî. Ê bi Xwedê erd dida me me ji xwe re diçand. Pişti fireyî çêbû erd nema da me. Belê. Niha hûn erd cotkarî destê we tiştek tune ye? Na tune hinek mutefeya me sî dolmê me heyî Mixatoyê. Mixatoyê. Belê car bêtir we çi kir, we çi nekir? Xwedê min kule xwedî dikirin. Seyranê. Xwedê mala apê min wan alîkarî mir dikir heya anaş. Zariyê wan. Belê. Ê. Niha tu bi xwe tu tu karî nakî. Na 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 wallahî tu karî nakim. Tu rûniştiye. Ew têra xwe kar kiriye. Em şewitî dikar ez çûm Himid, ez çûm Binanê sê cara. Hûn diçûn wir dişixulê. Erê diçûn şixulê. Belê. Seyran ji bo we xweş e. Erê wallah xweş e mam bira. Jewat edeyê hevdî feqîrî jî. Rast e. Erê wallah. E baş saet xweş be apo. Ehlen û sehlen. Xwedê sihetê bi te de inşallah. Sağ be ser çavê min. Çavê te neêşe. Belê niha li cem min ji xwe ciwanek jî li vir e ji gundê Seyranê ka em hûn jî nas bikin. Merhaba. Hela ser çavan hela ser. Navê te bi xêr? Ez Hejar, Hejar Elî. Hejar tu çawa yî? Sax be elhamdulillah. Hejar tu wek ciwanekî tu çi dikê niha li gundê em bêjin Seyranê tu çi dikê? Jiyana te çawa derbas dibe? Wele ê me karê me kelgund ji ewiliya me dixwendin bû û îxtîsasê me ez di karê mêşa de ez dişixulim. Belê. Her du jî tabiê qismê me ê zîraî ne. Yanî tu mêşa jî kedî dike? Xwedîkirina wan îdara wan. Îdara wan. Ser terîqeyê ilmî yanî ne ê kevn. Çawa teamla meselen bi wek bêje bi bi mêşêr çawa ye? Jiyan bi mêşêr, teamle bi mêşêr çawa tu dike? Wala teamla me mêşê ke xwendina dîraseta me a di camieyê de ez teamlê wan re dikim. Bes di vî wedayê me te dî ahna de hebkî yê zehmetbûn çêbûye. Ji ber ku dema a wilo ji mêşar û qismê meselen wilo zîrayê tune yî. Ew dema wilo mezin bê jî tune yî. Yanî dimîne ser xibreta a me re em wilo îdare dikin. Belê em mêş tu çawa mêşê dibîne ew ew tenzîma li cem mêşê çawa ye tişkî xerîb e wele wek a beşer e ji a beşer kêmtir e zêdetir e? Na mêş alemê mêşa alemekî xerîb e û mueqed e. Ne wilo te dî wilo besatet berê wilo xwedî dikirin li cem xwe diman gisax diman digo va ê heyî dimir digo mir ema sebeba mirinayê nizanîbûn çi yê. Belê ena dibê qanûn li cem mêşa hene tiştî ecêb û xerîb e. Melek heye û xizmetkar hene ê xizmetê dike hene û ê derin nêçîrê dikin hene. Belê belê hevkewara mêşa jî tev di wek wek malbatekê ye. E'daê tê di ê di hundirê vê kewarê gişî dikarê êk dikin hîfazê ser kewara xwe dikin û di ber wê di dikin heya dimirin. Heya umrê wan xilas dibe di kewara xwe dişixulin wek ke êyê insan di mala xwe dikar. Em bijin emrê mêşê çiqas e mêşa hunguv? Mêşa hunguv teqdîriyên tê qedirandin hesebî karêk dike. Îja te yê nisbakê jêr datînin. Datînin sê meh di havînî de ji ber ku karê pir e. Ji biharî di heya havînî sê meh ditewilin. Ema di karê zivistanî de karê wan piçekî disekine, ditewil heya çar meha emrê mêşê. E. Yanî netîca emrê kin hingî pir dişixule, pir kar dike. E, teba pir dihêle emrê yê jî kin bibe. Belê mêş çiqasî li gorî dîrasetê tê dike, çiqasî dûrî xeliya xwe dikeve, kewara xwe dikeve? Eveya jî dîraset kirine. Teban dîraset li welatê me çênebûye, li Ewropa çêbûne. Dîrase de û xibreta ak da xistine teban teaqub kirin li ser ecihîza. Derketin ino qutrê wê 15 kîlometr. Ew merkezê wê her alîk heft der. Heta heft kîlometr teban çûbûnayê jî hesebî birçîbûnê. Her gi birçîbûnê bike mesafeta xwe zêde dike. Wextê gi ne birçî bi li nêzîkî xwe tenê dişixule. Yanî çiqas çêre nêzîkê bi ew ji nêzîk dere. Ew nêzîk e. Bes gi çêre tune bi zêde dike. Bêtir em mêş li ser çi dieyişe? Yê ew ew jî teqrîb dikaribê qismê buharî, şînkayî. Dar. Li ser gulan. Gulan e. Di vana dijiyan. Di van e. Dilo li gorî te em bêjin xibreta a bi mêşê meleka wê melek nêrê mêyê çawa ye? Na cawan e. Cawan e. Dê ye ew. Dê ye. E. Ew mêyê eslê wê dê ye. Di kewarê de wezîfetayê ew hêka dike ededê kewarê zêde dike ji alîkî de û ew dinezimîne û ew wan diwecihîn her yek çi karî bike dike hundirê kewarê de. Wexta pir melek çêdibin çawa dikin çi karî dikin mêş di wir de? Ew jî ew jî ji xwedayî ye ji aliyê xwedê de yanî tewcîh ji wan re digê wextekî wek eye heywan eye însan ew jî zêde dibin tewcîhatê wê di hundirê kewarê çêdibin melekek dinê çêdikin çi ev kewara zêde bibe. Bib di du, bib si sê, bib çar hewl bi vî rengî. Yanî her melek çêdibin ya wek dibêjî perçebûn navan çêdibin. E, perçebûn çêdibe. Xelas ev ya dibe başqe. Ciha cihê dibin. E, cihê de dibişke warît. Çawa teamula bi mêşa re te jê hez kir xweş e? Ê wele ez ji wextê ez biçûk bûm bi navan kar dikir. Tevî piştî em mezin bûn û tevî di qismê camiê de em bû xwe îca kêfa em jê re hat. Ji ber ku me re teamul pê re emelî dike. Emelî bi xwendina xwe re. Dibêjin yanî sîstemek ji ansana çêtir ew xwe dimeşandin. Sîstema wan çawa kar diweziînin, teamila wan ê nexweş dikevin, ê gi çawan didin alî, ê gi meselen xerîb xwe derbasî xeleya wan dibin vedigerînin, herasê wan hene. Ev ev tiştê ana te got te giş qal kir. Gişt kewarê dihin tu dî em teamilê çawa pê dikin fehsa me yê mustemir em li wan dinerin. Kijan keware meselen teaban bi ew merî bi ew nas kin bimirin veya tê îstibadkirin em wê din alî nema teamilê veya dikin yeka din dixin dewsê teb'an terîqenî dinê hin terîqê teqsîm hene em ji kewarek dinê teqsîm dikin dixin dewsayê û wek te ana parastina wê jî ew jî wek muştek wek malbatê yê teban heresê wê jî hin dîfaa xwe dike kewarê di ev e e'daê meselen ê wek wan meselen moz hene heşerat hene çûk hene wan dixwin ev veya dîfaê dike. Teban e'daê wan xêrî vî heye hene, bektêrî hene, cerasîmî hene, mewad li cem wan hene sebix dikin. Ev jî parastina xwe dikin dike warê te. Belê. Belê ca tu niha te got beşê te ti ziraetê jî karê çandiniyê jî dîrasa xwendina te ser wê ye. Belê. Ana ev qismê mî ê mêşa jî teban di kîjan mezarî hebe, di kîjan gundî di qismê zîraî di mêş wezîfeta întacê zêde dike di her tiştî de. Ana çi mehasîl tu biçîni? Wezîfeta mêşê derivan gulana dileqihîn. Telqîh, Telqîh nisba întacê zêde dibe. Di ku de ew jî tabiê wî. Giş bi hevdu girêdayîn. Belê. Belê saet xweş mamoste. Ser çava ehlen wesehlen. Awa jî xweş be. Sax bin. Çava. Belê çixwa niha li cem min ciwanek jî li vê derê yê hespa wî heye ka em wî nas bikin bê ew çi dike vê hespê çi karî dike li gundê Seyranê. Merhaba. Ahlen wesahlen serçava. Navê te bixêr? Navê min Diloy. Dilo tu çawa yî? Wala tu sax elhamdulillah wala tu sax. Dilo tu siwar xuyayî dibêjî. Erê wala hest hest pê me heyî. Dilo tu niha tu tu li gund tu wek ciwanekî tu li gundê Seyranê tu çi karî dikî? Wala heywan cî me heyî pezê û hest pê. Erê wala min ji xwe re pê bo seydê yî. Xwe cana pê seydê digerin. Niha Dilo tu tu şivantiya pez jî dikî? Eh pezê me jî. Pez cem te heye. Û cem te got tacî jî heye. Eh taciyekî me jî. Tu seydê jî dikî. Eh. Ji xwe em hatin em vê sê hatin me dît tu li seydê digeriya. Me te dî. Bes te cilê xwe guhert nivîstê te serê xwe girê dabû. Min girê da min xwe ji dan da. Diro tu bi hespê jî der seydê ana. Canan darin canan nar. Belê. Niha tu bi yanî tu bi vê hespê çi dike li gund? Seydê xwe anî bo bes min xwe cana pê derkevim bigerim hesp seydê xwe ahol. Belê. Tacî jî te Tacekî min jî heye. Tacikî te jî heye. Tu meraqliyê van tiştayê te. Erê wala. Xweş e seyd xweş e. Diro te çawa sarbûna hespê çawa yê te? Siyar tê gemay û zincîreyê wan têxê û têrê siyarê û ya tê bigerin. Tu heta tu dajo tu jê natirse. Na. Em dixwazin hinekî tu bajo em te bibînin wê ka. Ê tişt bê nayê. Berê ji xwe niha li kêleka min ciwan ji hene ê gundê Seyranê em ê silavê li wan bikin. Merhaba. Erê. Navê te bixêr? Navê min Royda Selma Heso. Royda got dengê te xweş e, tu strana jî bibêjî. Eh. Te ji me re stranekê bibêjî. Eh. Ka em ji te guhdar bikin. Delalê ka ew soza te da min Ti carî lê tu nare ji bîra min Wext nema tê kengî bê mala min Dilê xwe tu ji min re vekî delalê Tu gula mala min bû delalê Şêrîna rihê min bû hevalê. Saet xweş. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz ji xwe hêdî hêdî ber bi dawiya xeleka xwe îro dijî em derin li gundê Seyranê. Belê tiştê me ji wan nas kir rastî dîroka Seyranê dîroka kevn e. Yanî vedigere gelek sala şûn di vedigere. Jiyana wan debara wan li ser zeraetê li ser sewalxwedîkirinê û li aliyê dijî mêş kedîkirin, mêşê hingiv. Ji xwe me gelek tiştê xweş li vê de ciwanekî bala me kişand, ew jî mêşa kedî dike, xwedî dike. Seyran gundekî xweş e, gundekî ne zêde mezin e. Berê de pir mezin bû. Ji xwe me got sê eşîr jî lê hene, sê eşîr. Eşîra Morîka, eşîra Şêxan, eşîra Simêla. Ji alî sê eşîra de gundê Seyranê hatiye avakirin. Gundekî hew bije hevbeş di nav hev de ne. Girêdan têkiliyê wan ê civakî, malbatî hene. Ew ew rihê civakê li gundê Seyranê me dî bi rastî. Li vir jî em gaştin dawiya xeleka xwe îro. Heta bernama gidê li benda me bin bi xatirê we.